نویسکارێکی کورد گۆتارێک دەربارەی بنچاوکردنا ڕۆژنامەوانی کورد و پەیامنێری ئارکێ ئەحمەد سۆفی بەلاف کر. تێدە بەحسا چەکدارên پەیدê û siyaseta wan ya tekane û dîktatۆr dike. Gud hêle got rojnamevanekî sivîl bigirin. Nivîskarê bi navê Şivan İbrahîm gotarek bi navê Eger Ehmed Sofî Daişî ba belav kir. Têde diyar dike got peyedê tu sûd ji tiştê ku li Efrînê rûda nekir. Ji ber gotaniha siyaseta wê yek alî ye. Tirkiye û rejîma Sûriye rojane gefa êrişê li peyedê dixwin. Lê peyedê berê xwe daye berfirehkirina girtinê li Kurdistana Sûriyê. İbrahîm dibêje got rojnamevanên bi ser peyedê ve li Kurdistana Sûriyê rojane behsa dîmokratî û azadî û ewlehiyê dibin sîbera çekdarên peyedê dikin. Lê ew ewlehî li kû de maye û rojane rojnamevanek yan nivîskarek tê girtin. Rojane peyedê û aliyên bi ser ve çi rojnamevan yan rewşenbîr daxwaza serbestberdana Salaheddîn Demirtaş ji zindanên Tirkiye dikin û Tirkiye bigirtin û binçavkirina rojnamevanên Kurd li Bakurê Kurdistanê tometbar dike. Lê dema babet dibe Ehmed Sofî bêdeng û reng dimînin. Ji bilîvan hemiya peyedê bi dehên caran girtiyên bi ser Daişê ve ji zindanên xwe serbest berdan dibin serperiştiya hozên erebî. Gelo tavê astê girtina Kurdan asan e da astekî got siyasetmedar û rojnamevanên beravaniyê di berdengên sîtemdaran de dikin tên girtin. Hevdemî got Ehmed Sofî hat girtin, hejmarek çekdarên Daişê got kuştin, derheqê gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê kiribûn hatin serbest berdan. Ehmed hate girtin bi tenê ji ber ku Kurd bû. Belkî eger Daişî ba, niha cihê wî ne ev cih ba. Yek helwestî û yek biryariya wê ji derikê Ehmed Sofî, ARK TV.